Ez niha li nexweşxaneya gel a bajarê Hesekê me. Do me nûçeyek xemgîn bi we re ragihandibû ku Mehmûd yê 45 salî Mehmûd Yûnis Mihemed ku ji heft riyan wenda bûye. Malbata wî jî daxwaza zelalkirina mijara Mehmûd dikirin. Lê îro Mehmûd kuştî li ser riya Tilbirak û Sfeya hatiye dîtin. Niha termê Mehmûd li vir li nexweşxaneyê ye. Li gorî ku ji me re hate ragihandin Mehmûd bi guleyan çend guleyan ji serên xwe hatiye kuştin. Ji xwe çîroka Mehmûd ne ayekê ye. Ev gelek mijar bi vî rengî di demên dawî de li bajarê Hesekê û gundewarên wê rû didin. Niha jî yek ji malbata Mehmûd bi me re ye da ku em bizanibin çawa Mehmûd wenda bû û hate kuştin. Serê we sax be. Serê we sax be. Yanî em dizanin êşa we giran e. Hûn dixwazin îro peyameke çawa bidin? Bi rastî bi rastî rojek ne baş e, rojek ne xweş e. Em ne mal dihesin, ne bi emanê, ne bi istiqrarê, ne bi çikê. Esayîşa me tişkî nake, cîhatê me nemnî tişt nake. Wer zilamekî neh roja winda bibe, cîhetek emnî nikare bê li ku yê, nizane bê li ku yê. Piştî şivan termî bibînin, bîn bê vekin vay vay. Yanî gerek newlo be, gerek em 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 di van meseleyê xwe de gelkî çîk bin. Ev fewda ku çêbûye di qenaetê me de em carna dibêjin dibêjin ev fewdahan gerek destê xwe li ser deynin, nehêlin û bi îro Mehmûd e sibe ez im, di sibe tî yê. Ev hala han gerek çênebe, gerek destê xwe li ser deynin û ez di vir de banga dikim ji ji esayîşê re û ji cîhatê emnî gişî re bi karê xwe re bin. Bi karê xwe re bin ne li ser mekteba rûn ji telefонê xwe di înterneta de bin. Ev karaya karekî metlûb e ji we ku hûn dakevin nav xelkê, nav milet, hûn bigerin, hûn van mesela bi lehzayê de muelece bikin, hûn xelkê bibînin, hûn bidin dû wê, bişopînin bê giyanê xwe bes sakin. Kê ji we re got êwe? Ji me re hat gotin xelkê xerîb ji me re gotiye piştî wê nih cerîme ji me re gotiye. Xelkê xerîb ha xelkê xerîb şivana telefon vekiriye va me yek dîtiye ev muwasefat in. Ê we yê ya ne ê we yê. Em çûne me lê nerî me çek me nerî nêzîkî hev in. Piştî wê bi saetekê nû esayîş in. Me ne li mefrûd gerek esayîş û cîhatê emnî berî wê ilmê me bikin. Berî ku xelk bibînin. Maalesef, maalesef, maalesef ez vêna dibêjim bi karê xwe ranabûne û ranabin û ranabin. Gelek jî baş e xeyo te îro ha metlûb ji te te em nê vê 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 mentiqê. Me ne gerek tu vê mentiqê bihêle mentiqak aramî be, mentiqak eman û istiqrar lê hebe. Ez ana jî ez ê bêm xeyo ka eman tune sibe tê bê tune ê di wê bê tune kam ê bêm çi. Dubare serê we sax be bera. Ser çava gelekî xêr em dirya were em dirya wer dengê xwe digînin hemî xelkê got karibin li ser vê meselê bisekin û cîhatê emnî bi zat got karibin bi karê xwe rabin û bisekinin. Gelek spas serê we sax be.